تماشاوان هجا دبشا دویم ده دنگسی به دیسامبر هم بری ونن مگو 16 نیسان ساعت 8 مدس بکر بری مگوت و دو میوان ما هجا هبه دوجی منوچه آنی بو سر اکرانه کتن پیشبازی پروژه خواه و پیشبازی دجی دناف 325 کسان ده بو سیمین جمردین میوان مهنه بری هم خیر هاتنن خودش برازی به منچان باشن سلام چاون gerek spaskim beri Ümit Umamoste Mehmet Sıddık proje ve dinav 25 habande bu seyemin peşi ve pirozkin az fazım peşi Ümit bepersim Ümit proje peşi fikra ke bu و حبكي بحثا بروجي خو بتخازم افكرا بروجي عام بو بخيرا ما مستمع ما مصدقيا بخيراويم قاتل مشي بروجي بون هاي مشيتون بو بلا زيادة دستكامتون بو هاي مشيتون هاي مشيكر بخيراويم هناك فكرين هناك düşünceme şey bu am قاتل مشي بروجي بون بريغا بروجي خو شيكن am çun darnağa am çun خستي am çun جي سقطا مفهم كرلا باحتياجي وان تشجوان لازمه ام قش علمين ام هاتن مكتبامه بلا مكتبامه زياده امكانيامه تني مادي درمامه زياده تني مكتبامه مزيده تشينكر يعني تشتيق عقلي متبو قافه مدو متشكر زياده امكانيه تشنه بو مورد تشتك شكر مكو انا زدان قطقيك ما بقي انساني ما ملتي ما شو ناوي بروجي او دوستين نخوشان نبينك آماده كريه ان نبينج بون نخوشان بون نخوشي ما محتاج كسكي نبن بوش كسكي يردم نخوازن او تاني بسريع خو كار من هر تشتي خو شيكن بله جناب 25 حبان هون هاتن هل بجاردن ما موسى از خوازم دستك فرمزن شودای خونده کاران دوان چاواد بینه خواز باور دکم امید او چند هواری خو پروژه آماده کریه تو چاوا مثلا لوی پروژه دنره خواز حتی بحثاوی بیواجوی بک و سورجی بک دماکو سری لیدا چاوا بو او خلاطک ما موسى و خونده کار خوش استندیه نه بخوا دالقان دنه بله مثلا خلاطان هلبت بسکنجی شو خلاطا سیام وستندن بله کرم کن امر بداری بکن اول پروژه نوی حوالی نخاشه بله proje gelek çeydi ben gele imkan hene yalnız zari me zaf akılın galak meri imkan bedi zari Amerika'yı imkan yuvan hene diye icada çeydikken başarılıydı ben derecedekken imkan zari metine ve caviyana girtine caviyana galak meri veke ri nişan yuvan ke meri dibine ki zaf başarılı zaf akılın anhacı belli icada var بله براستی تبی ویت انگاسی ایجی ام دنارن پروژه یک سرفرازی یک پرمزن ام دبینن یعنی براستی جدما کومنوچه اجتماع شکر و به سر اکران ایجی ا پروژه اوان پروژه یک میناکش خو نخوشی فکرین نه وسام امید هون سر نخوشانون فکرین بله devam بکن هون لسر پروژه وکیدن نه پروژه ما حوالی نخوش اول پروژه گاوک مچکر ام چونه جه درنگا جه سقطا جه کالا جه پیرا مگو اموارا چات تشتکی پاک بکن تشتکی ها yardım وان بکن برای خود سری خود تشتکی خود بکن گاوک مرو سبیزو چو ایش مرو حواله کی یارا نایله خود تانی دکاره پروژه خود هر تب ایش خودش کی بکه پروژه ما da dolaba mı hareketliye otomatik kumandayla çalışmışız ve eşya gışki nanivi çavi dıkı dolabı ve dedi ki işe xud gavak sibizو xasta mı naxaşım ve sakatı mı çibeydi gavak rabu otomatik kumanda basmış dikkat dolap dışa te hamasa yani bir tane sene seri xud kar fahmi beke ben burada bakıcı kinne gireci xud dolabı xud bakıcı ya havaliye zaten navi projemiz havaliye Nahama mustaj sihu heft velatan peşbaz hatın ve dere tevli ve yarışme bun sihu 5 sewir bu proje bu siyasidu 5 sewir bu jnav siyasidi ve un hevidar bun ev serkeftina ev siya eminti qadek nav netawi de ve bes bxist u nav merdine ve da bihistin un hevidar bun un serkeftina ev qasmazın bes bxin em gavak başlamış proje ki naha projeme gerçekten zaf eve zaf nahaşa kala pirara zaf faydalıya tabii daha yüksek derece beklemiştik. Yalnız dişler mutluyum. Projeme gerçekten zaf yankı uyandırmış bir gavak destek bir de ya üretmiş tüm dünyayı ki
gerçekten zaf tişteki paket, tişteki yararlıya. Ez bawer dikim ev nivîn ew qasîrehet ew kesên ku nexweş gelekî mifhê wê jê bistînin lêvelê ew kesên ku zexlanin naxwazin ji ciyê xwe rabûn dema vê projeya we bibînin nema ji nav ciya derdikevin lewra her tiştê xwe kar û barên rojane karin ser çavê xwe bişon karin her tiştê xwe li ser vê nivînê çê bikin newsa Ev gerçekten zaf yani yê rahata xwe dişkin bin. Yê kêfbar bin jî ew ji dikarin xwe yekî bistînin xwe hema xwe değişkin qey gazî kesîj nekin tek tenê xwe her tiştî bikin yani. Sadece buna nexweş ona buna kêfdar merdikare tiştekî hava bibe. Belê ümîd û ji Mêrdînê derketin ji Xosêra Mêrdînê ez bawer dikim hinekî behsa xwe jî bik û çawa we dest bê projeyê kir çend roja ajot we çawa haziriya xwe kir tevkarî hat mesela ji walîtiyê şaredariya Qoserê şaredariya Mêrdînê tevkariyê didin we çawa destekek çawa ji bo we li Qoserê heye yan jî bo tu nedi wêna jî ji me re vêj ev proje me heta me çêkir nêzîka du hefte sê hefte wextê me stend heta me çizî mavê çêkir me tasarlamış kir sê heftê me wan stend destekê me bi xêra me Sidik Qaya müdürê me Fettah Alan çûbûn bi qaymakamlık bi valî Millî Eğitim Bakanı peyvî bûn ji bonkana destekê bidin me em ji wan jî spas dikin destek dan me bi xêra wan bi xêra memê me mamosteyê me jî em giyaştin vê derecê yani tu gelekî behsa mamosteyê xwe dikin tu gelekî jî ez dikim ez bawer dikim destekek pir mezin destekek pir mezin da me ne ew ba çavê me vened bû belkî em nedahatin vir jî bi xêra wî em hatin vir jî hem me Anqerê jî nas kir başkent me projeya xwe yê sûnmiş kir carekem tu tê Anqerê çawa Care yekem tu tê Anqerê pas nûtêm bi saya vê projeyê ta te Anqerê jî dît yani mamostê me destekek pir mezin da me Na ümit ev pêşbazî hat kirin ew proje raxistibûn siyaset proje siyaset û pênc proje li wir hatibûn projeyên ji hev xweşiktir bûn me anî serekranê do jî îro jî dema te ew projeyên din de jî dî çi hat pîra te gelo te got em ê serkeftinekê xelatekê ji vir bigirin Valla proje pir bûn gerçi birayê tiştê ê xweş hebûn tiştê xweş çêkiribûn îcatê xweş çêkiribûn me li projeya xwe nerî projeya me jî ne tiştekin dike yani yekî nexweş pîr û kalê me jî yani em lê dine li dinyayê kar û nexweş canekî sana kar û nexweşiyê xwe davên derve nema dixwazin wan binerin yani me jî me lê xwe nerî yani ê me jî ne tiştekin dik bû yani umûdek me hebû gem bikin jîkî ew umûd hat jî ew umûda we ew hêviya we hat jî Wala ew hêviya me zêdetir beklemiş dikir ama qey ê jûriyê me werê beğenmiş kirin dîsa jî em xwe bawerin em giyaştin vê dereceyê înşallah sala werê li New Yorkê vê qutlanmış bibe dîsa du a projeyê de em ê çêkin em ê herin wir jî înşallah li wir em ê bigên hedefa xwe Berê we got meseka lîseyê ji xwe hûn dixwînin lîsê mesekê de hûn dixwînin û gerek li ser xebatan ez bawer dikim hin tiştê dinê jî niha hûn dikin ev xebatek dinê wekî din li ser xebatên dinê hene projeyên wenî dinê te got mêr herin New Yorkê jî xebatên dinê li ser çî ve ser nexweşanê xebata aku anhan ser dixebe dinya jî pêşe rojê de tiştê ku hûn difikirin hene gelo projeyê dinê projeyê me em ê çêkin em ê hin li ser wan bixebitin em ê tiştê xweş çêkin tiştî çê nebûye ji bo îsana rahetiya wan çi bi em ê çi qetqî li wan bikin em ê veya düşülmüş bibin gerekirse em ê bigerin bibînin em ê golî wan tişta çêkin Rastî ê wek we ez bawerim di lîseyê de gelek henin lêberî derfeta wan tuneyê derfet pir kêmez li wê derê jî kes yani birasî gerek kes niha xwendekar dixwazin dişûnatê de bin jî çimkî herkes dixwazin te serfiraziyek bi destxistiye û gelek xwendekar jî ji ber ku derfetê wan tunene birastî mamoste dixwazin vêya ji te bipirsim tu mamosteyê ji xwe tu xwendekaran jî dibînin Di lîseyê de ez bawer dikim ê weke Ümîd projeyên ku wisa amade dikin ya jî weke valê wî niha pirin dixwazim hepkî ser wan xwendekaran jî bisekinin çünkü derfet tuneyê derkevin bînin belkî projeyê xwe nîşan bidin ez dixwazim hepkî ser wan xwendekaran bisekinin ê ku projeyan çê dikin li Qoserê mesela ciwanên serfiraz hepken behsa wan jî bikin Gencê me proje çê dikin me imkanê bide gerçekten zaf akılın Yalnız benim imkanı ne de çavi ona ve nabın rey nizanın gavak rey nizam bicin nikarin her hedef akıda. Beli. Emji rey nişanı ona dedin. Çavi ona verdikin megelek proje çekir. Beli. Em 2 sal berici bu ne Türkiye birincisi meytev olarak sanat okulu olarak. Beli. Ve carici başvuru kır çar proje var.
11,000 proje başvuru çekilir. Ev ne serfirazi yekemine adudayı ve bereci serkeftim destestik. Bereci em buna birinci ve carici me çarpınç proje başvuru kır daha proje kabul görten. Beri. Ama hatta em hatna Ankara li proje me ayrı kategoriyi da zafane. Beri. Medisa başvuru kıya inşallah ona sonuçlanmış ben. İnşallah. Genci Mehmet Davagırı da ona zav hızı cidden. Beri ve gerek tiştiğin başı gerek tiştiği faydalı ye çekin inşallah. Umudum eve. Mamosta tiştek ve proje ava da bağla mıkışan keseki sakat, keseki astenktar. Dema bu xwazir xwalser vê doşekê dirêj bike hemû kar û barên rojane kalir ve çekina hevalê me jî tînin ser ekranê. Dema xwast bigere jî ev doşek wek dibe wek kursiyekê ne wisa hunekî behsa vir jî bikin behsa vê projeyê. Eva proje me hindirî wî da lavabo heye. Dolabê da mezemîn her tiştî heye. Lavabo, klozet, buzdolabî, fırın her tişt heye. Mev gavak çu iş mev her eşya ya dıxa hendir da şey iş da. Gavak nexaşe me sebiz rabu her nani xo ça xo her tişti xo orada dıxa. Gavak ihtiyacı çe bu. Gazi beri ça dikirin gazi bu ka xo dikirin wara me behera lava bu ça dikir da pişta xo da şu ya fetıq bu. Ja ikide bir gazi ev dikir dermanını binin avi marabinin. Ara bu ki xasiye hamasa xaradı bu. Gavak ava proje çekir. İdi gazi kesine de xo ihtiyacı o kış ki xod kara bike. Gavak goaz bigerim. Belki tek tane mali ma goaz mevani hat deri xas az cami denek devre binherim. Xo araba akçulu araç heye. Bağlamış diye mıknatıs seva. Dışa digare. Yani nav ve nivine de ya kursiya. Tabii ev naviye mıknatıs sistemi ve bağlamış be. Otomatik kumanda gavak basmış ki radbe. Dışa xora digare. Gavak gara xalas bu disate otomatik kumandayla ev de be na belki ev millet evet hev ayrılmışlar ve mıknatıs sistemi he servida. Gavak geri hat basmış kumandayken mıknatıs sistemi devre dikeme devre de ne kadar sağa sola naçe. Rahati avya ve gelek ev. Yani yek ev proje bisine o xasi bu gerçekten iyi zavrın anlaşmış ben. Özellikle. Ve projeye edi xosi u bukji ve naberawan ji xoş bibe ve ne xoş beji edi habjehi yamı bi tükesi tüneye ez bi tenaseri xo karim bikim. Ve şaxi divê û navê projeyê bigu herîne ve gotiye dostê nexweş em gerek bejin dostê bû ku xesiya. Em gelekî spas dikin ez gotinên dawî ji Ümîd re bêlim Ümîd tu ji xwe seran Bêrdînê derket tu hat paytext Enqerê di nav 305 ciwanan de di nav 125 projeyan de projeya CMT dirêza sisiya de hûn cîgirtin û herin New Yorkê Amerîkayê wek ciwanek xortekî xwe serê Mêrdînê ji bo xort û ciwanan tu dixwaze çi bêj yanî hestên te tu çi difikirin ha tê herin New Yorkê tê berê xwe bide parzemîna Amerîkayê ev serkeftin ji bo ciwanên Mêrdînê ji bo ciwanên herêmê tê çi watê ye? Ez herim egem çûn New York'ya da Amerika'ya em ê bêjin ji mokana gelê qoserê ji Mêrdînê bera ew jî tişmiştiya xweş çêkin bera ew jî destek bidwan qaymakamê me Millî Eğitim Bakanê me valiyê me bera destekê bide wan jî bera ew tişmiştiya xweş çêkin bera navê xwe derxin yanî memleketa xwe bi ji bo Tirkî bijî gerek tişmiştiya xweş çêkin. Yani tu vek ciwanekî li qoserê rûdinê qaymeqamtî walîtî û ew millî eğitim destekê didi te piça vê serê te tu vêyekê dibîne? Ha destek em dibînin desteka me zaten mamostê me jî me reyê destekek xweş dan me belkî destek nedabane belkî em nedahatin vir me projeya xwe göstermiş nedikir were yani destek nedana me tiştek çê nedikir îja çahat destek dan me va em hatin heta vir li nav ew weqas Qarabağî em üçüncü derketin ew jî yani baş yani jmer Ümit demakû te ev xelat sen hevya merak dikin te çi hîs kir demakûn bûn sêyemîn çünkü gelek proje hebûn di nav projeyan de tiştekî nekêmî hûn bûn sêyemîn te çi hîs kir? Lema nisem hema şeycana dik me baz bifiriyama. Berê em gelekî spas dikin mamoste Mehmet Sedik û Ümit em gelek em dîsa serkeftin û serfiraziyê ji we re dixwazin û dîsa jî em we pîroz dikin.
بله تماشاوان نشا ساعت 8 ما دست بکر بو ساعت و چارکه که ام ور دربون حیا نه و چارکه امینهاج و خاطر بخوازنش قوسرا مردینه و ماموستاجی سرحد بو جاگری بو بون میوان پیشبازی کاتبول دارخستن پایتخت انقره پیشبازی نامنتوی بو و سی امینتی خلاتا سی امینتی درزا سیاده جیگرتن و سالا پیشامجی و امید و ماموسته خو برای خو بدنش قوسرا مردینه و برای خو بدن آمریکای لسر ناو مردینه از گلکی که خوشبون لسر ناو هرمه شبو خورت و جوانان حیاس به به که خوشیه دناف خیر و خشیه دبمی